Pêşî de wan me û min heyekaliya birayê xwe yê Êzidî bikira wan. Kurdên Êzdî bi xwe di nav gileyê de ne li ser pirsa amadekirin û sazdana destûrê Herêma Kurdistanê. Ew lijneya 21 kesî ya ku dê destûrekî nû bê kêmasî darêjît, hêjta diyar nebûye kedî nûnerekê Kurdên Êzdî jî tê de beşdar bît yan ne. Em wekû Kurdên Êzîdî daxwazê ji Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Parlemanî dikin innehu yekî ji Kurdên Êzîdî jî li vê lijnê de hebê. Çimku me Kurdên Êzîdî tiştekî taybet wek xisûsiyetekê heye ji mukewinê dînî ve. Nûnerê Êzidiya di Perlemanê Kurdistanê de yê reşbîne ji wê çendê ke wekû perlemantarekê partî dihejmêrin. Qedera me cografiyeta me ye. Em 10% li ser astê Duhokê sala 91ê azad bûne, 90% hêjta yekla nebûye. Eger yekla bûba belkî bi dengê Êzidiya niho 10 kursiyên perlemanî wê yê tijî bûana ji Êzidiya. Ne ne kursiyekî bi tenê. Mixabin hindek layenê siyasî heçku hesabekî bo evî kursiyê Êzidiya nakin. Îro heger kursiyek bit ew kursiye jî nûnerê hemî Êzidiya ye. Êzidî çi partî bin yan yeketî bin yan goran bin yan her bawereke siyasî bin. Li gorî amar û datayên Kurdên Êzidî ke heger çiyayê Şingalê û Ew deverên serbûyê ve şiyaban dengal Başûrê Kurdistanê biden, ewan rêjeya 12 sedê ji xelkê Başûrê Kurdistanê pêk tîna. Lê heta nûke ew neşiyayne. Ji bo ayînde jî dixwazin yêd beşdar bin digel destûrê Herêma Kurdistanê. Pişikdariya Kurdên Êzdî tê de nebit ez bînim bawer ke qisûriyeke di vê lijnê de dê hebit û bawer ke ji xwedê dê cihê neqdê bit û dê gelek mecal vebit bo hemû yanî çawa tu bêjî divçonê û çi dibit gelek jî neqd be jî hebit bo vê lijneya esayê çon. Her Kurdekê Êzidî rojane pirsyarê ji xwe diket ka aya ew li bo ayîndeyê xwe li ser Başûrê Kurdistanê vebît yan jî ne, lê piraniya bo çûnêd Kurdêd Êzdî jî ew e ke digel Başûrê Kurdistanê jiyanê bene ser. Kurdên Êzdî dibêjin hem ji ber Kurdbûna xwe û hem jî ji ber Êzdîbûnê ewan di çerxê 21ê de komelkujî bi serî hatin. Lewra dixwazin ji bo ayîndeyê xwe li nava Başûrê Kurdistanê ewan jî biher hebît di reşnivîsê destûrê vî welatî de. Karwan Elî Rûdaw, Duhok.